Sala 1946 a li ezmana da stêrkek nûr da. Mala Çolo da Ermenistanê çirakî nû ronayî dida. Şabûna dinê şabûna wî bû, Xwedê kurek jî para wî dabû. Kurek hezkirî delalê malê ke rojek wê bibe mezin êle. Jê re wek qirar navê kilanîn, navkirin Mîrze, navêk eşîrî, navê rêbera, navê mêrxasa ku gelek cara ser dîroka xwe me gudar kiriye. Wek Êzdî Mîrze, şervanê demê, yan jî Şêx Mîrze, xwediyê Mûsilê, yan Mîrzê Axa, Mîrzikê Zaza û rexwan nava ser rûpela nû navek zêde bû, Mîrzê Çolo. Li wê demê kesek nizanbû ew zara biçûk rojek wê bibe rêber û maqûl. Çawa pêşên wî, ku dest komkujî qetil fermana ji yêra xwe yî kevnar dîrokî Ermenistanê qesidî nûman. Tevî hezaran miletê êzdî ji Serheda Kur gundê Kulukê mala Çolo jî bûne pevneber. Lê bi bawerî ku rojek hebe paş da bizvirin ser ocaxê xwe û bi bawerî gumana mezin derbas bûn roj sal. Welata şewrê bû mal û star ji bo her kesî. Hema wê demê mala Çolo da kêf bû û şabûn. Cînar û xêrxas qesta mal kirin, çavronkayê Çolo ra birin. Şabûna mezin zivartno çil da, dor bi dor hêdî mêvan pey hev ra rê nedidan hev pey hev dihatin. Miletê biçûk hêsîr belengaz piştî ferman û qetlên bêhas her zêdebûnek şabûn bû mezin. Lê mala Çolo hema wê rojê tê bêjî zêde germayî hebû. Lê kes nizanbû gelo ji çi bû. Bal her kesî bawerî çêbû. Bawerî kîjan êdî nemabû. Piştî bûyerên komkujiya giran hemberî êzdiya û miletên biçûk derbaz nebûyî 30 sal jî temam lê milet dîsa bêguman dima. Hê şede sax bûn çawan hov gura komên çekdara Tirk û Osmana ji eşîretiya Hemîd Celaliya êzdiya dikuştin tenê bona wî ku ew êzdî bûn. Tev rojê çûyî Mîrze mezin bû. Hê zarokiyê de bala xwe dida gotinê mezina wek ders hildida. Xandinê de jî gelek pêşketî nav hevala de wek zane xandî. Tim pêşî kêş bû ber çav û kemal, bejn û bala wî bedew û cemal. Xandina dinyayê mekteb zaningeh û pişt re xebat karsazî zêde. Karê xwe de jî ber çav bû maqûl, serkêş û rêber lê gavek zêde û milet hez bû. Û baş zanibû pirsgirêkê nû ber milet çi bûn. Ça safî bike pirsên bêçare û rêkî nû ber milet veke. Rêya dûr dirêj ya heta hetê rêya ku dibe ber bi ziyaretê. Ew ne dibû armanc hêza rûtiyê de. Qesta yêra xwe dîrokî bike. Xastina kal bavayê û bîne cî mor be lalişê berkaniya spî. Pêxas derbas be qub û nîşanga, pira selatê, çiya erefatê ew bibe mêvan. Ew roj jî wê bê şik tune guman. Lê gava ez çûm, miletê ça be. Ger mital dikir maqûle êstiya û lal dinêrî ça milet diçe. Ji baweriya xwe kevnar dîrokî gelek dûr diçe. Barê xwe yî dî ji dîn digoyzin, têr û qub weke hev dikin. Lê gelo çima? Ew miletê kem ku bi zora şûr nebûne sirman îro dihelin dibin xaçparêz. Lê gelo çima? Bi wan mitala ji boy bersiva ew çû heca xwe Lalişa pîroz. Çû ber ziyareta, ber qub nîşanga, kîjan tune bûn Ermenistanê. Belkî meniye ve mehna dîn guhastinê. Lazim e xebat gavekî zêde li Ermenistanê ziyaretek çêbe ku bibe star hezaran êzdiya, terka dîn nedin, baş da vegerin. Ev fikrê kurdûr başê bûn xebat. Ji aliyê maqûl rêberê milet bi îzna mîr û şewrdariya bilind Ermenistanê ava bû ziyaret. Sernavê Êzîdê pîroz, sernavê kê jî emane dilsoz. Serdîroka me belgek nû vebû. Tarîqa Êzdiya qurna 21ê behsa veguhastin pêşdaçûyînê bû. Cara ewil dûr ji Lalişê ziyaret ava bû. Bîstneyê meha Îlona rengîn, roja dîrokî roja pîrozî ziyaret mor dibû. Nêta maqûl jî miyaser dibû. Bi sedan salan milet bêguman heviya wê rojê ku bibe mêvan Lalişa pîroz ziyareta Êzdiyan. Lê mecal nebû û keşî neçû. Binêrin îro êdî rê vebû bona her kesî hernê ziyaretê, rêya heta nîhetê. Êdî her sal bû weke qirar, bîstneyê mehê bû eyd û tevger. Ziyaretê nêzdiyê Ermenistanê bû weke pira bona her êzdiya. Ziyaret ava bû lê xebata wî berdewam dibû. Pirsê miletiyê para wî mabûn, pirsgirêk zaf bûn. Bi alîkariya hêsîr belengaza hetanî Şengal û warê Êzdiya. Şerên qebîla kuştina mêra tim hazir dibû. Diçû nava xûn, xûn safî dikir. Lê rex wan gava ew rewşenbîr bû. Fikirdar, zane û nivîskar bû. Xwedanê kitêv qelemê zêrîn ku me re hîşt nivîsar û hîm bo pêşeroja rengîne zêrîn. Navê wî maqûl dinya gudar kir, dijminê Îzya ger mital dikir. Xebata sala Îzya bêtal kin îdî nayê cî. Çêbû qewatek ber wan sekinî çawa demek Êzdî şer da disekinîn û şerê mezin hemberî dijmin lê bi mêrxasî diketin boy dîn. Lê feqet dîsa ew dem hatiye. Dinya zanibû boy miletê çûk ku sedan sala veşartî mabû. Lê felek xayîn e hemberî Êzdiya. Nahêle şabûn dirêj bimîne, ça dîrokê da herûsa îcar dijmin har bûyî dîsa hecûm kir. Şengala pîroz û Êzdiyên dilsoz dîsa û dîsa bûne peneber, bûne nêçîr ji boy wan hova, ew birin keça, kuştin zilama, dayik û bava ber ewledê wan serê wan birîn. Namûs dikirîn. Ew bû birîn ser dilê maqûl ku dîrok dîsa dubare dibû. Ça kalbavê wî ji Serhedê çûn, îro jî milet Şengalê diçin. Parastin tine û alîkarî û Êzdîxan dor dor direvîn, maqûl bi dilê kovan hêsîr li çavan çû hewara wan. Tev alîkarî ew bir bawarî. Şer bû her aliya, dikuştin hemiya, piştî namûsê jiyan çira bû. Qewatê nêzdiya bêçek û sîla şer dikirin û ber xwe didan. Sîngê wan mertal ber dijminê har maqûl e êzdiya pişt bû bona wan. Lê dinê kanê, çira kermane. Rêxistin, dewlet çira bêdeng in. Kes nabîne çi serê me tê. Lê kuma rastî, ka mirovatî. Roj nava rojê ser me bûye sî, rêberê dinê dikin fêrbazî. Hezaran zarok mirin tî birçî. Hezaran keçak kirîn alvêrçî. Ku cîkî dinê birfoşin baha, axçe arzan e qîmetê wan xwe ye ku alvêr kirin ser namûsa me. Kuştin jin zarok, bûkê di bin xêlî, sar himla dê de nedît ronayî. Ew hemû bûyer ber çava bûn. Têbê jî zêde ceribandibûn ku Rebê jorîn para wî dabû tev miletê xwe ew derbas dibû. Lê çawa rêber çû heta dawî. Ew nebû kovî ji pirsên milet û ser her salan karek zêde kir, rexziyaretê seyrange çêkir, bi heykela, nexş û nîşanga, kîjan bû şada dîroka Êzdiya. Ser rêzê mêrxas Cangîr Axa ye, ke dema xwe da şerê mezin da ji Wanê girtî heta Abaran, Sardarapatê, Keliyê Zîlanê bi eskerê xwe qira dijmin da. Bê xof bû bê tirs qewat û bi hêz. Ku şerê mezin derbas bû rêz rêz tesmîl nebû ber dijminê har ser riya xwe ma ew heta dawî ji bona milet ew da qurbanî emrê xwe azad emrê aramî pey şer û dewa pey altindariyê milet cîwar kir Ermenistanê lê telebextî yan jî bi qestî dinya derewîn lê qebûl nekir riya sirgûniyê pêşewî vekir û sala 1943 Behsa mirina wî dinya gudar kir. Mêrxasê Êzdiya li xerîbiyê da, zindana xunav zindana sar da royê xwe da. Çi hurmet û çi rêzgirtin. Ji bo axê xwe em ê pêk bînin heger tirba wî li vir çênekin. Fikrê maqûl bûn kumiya ser bûn û rex ziyaretê nav seyrangê da heykelê ewil heykelê wî bû. Lê dîroka me ya qurna bîstî derheqa Mêrxas Ûsif Beg bû jî. Ew aqilbend bû, zane û rêber ku demê çetin demê komkujiyê pêşîkêşiyê lexa dikir. Derbas kir Erez bi şer û dawa, cîwar kir hemiya ser gund bajara û barê giran hilda ser mila. Ermenî jî hewce bûn motac, zane êzdiya xandî olimdar bibe endemê parlamenta wan. Şik tine gere rex Çangîr Axa heykelê maqûl Usif Beg çêbe û demek nêzîk kombûna milet ew derece bû. Rexziyaretê dîsa rê vebû ku me dive dûr, dîroka me kûr û heykelên din zêde û zêde ger bûne şeda mêrxasên Êzdiya û bûyarên din ku derbas bûne ser miletê me. Ev hê destpêk û ne dawî bû. Xebata mezin hê hazir dibû. Şerê sor spî dora Êzdiya bû, hin kuştin, hin helandin bû. Xebata maqûl ber wan şera bû, bide seknandin fermana Êzdiya û asîmîla ser miletê me. Ava kir sazî, ragihandin, doz, ku Êzdî bimînin bi qirar û soz ku xûna sala xûna cangoriya. Nebe hêç xemî bimîne zindî. Ku peyhatiyê wan mêrxas egîta nebin peneber bimînin cî de. Avakin welat, avakin dewlet. Bibin xweyê mav bi hêz û qewat ku cînarê me ji me xof bikin û şûrê xûne ser me ranekin. Çawa sisê meha tebaxa bêreng ku ser Şengalê bû şer û ceng. Dubare nebe dîroka xûne. Em bibin xwediyê pêşeroja çê. Ji bona çê jî rex quba Êzîd hîma quba nû cê xwe dît. Qub sernavê melekê mêra ku ber milet vebe terkê xêra. Xemla xwe da jî bede û perîşan wek navê xwe bi qîmet lû nîşan. Ev çi ecêb e çi bextewarî. Qedîm dibû bîr û bawarî nîşanga Tawusî melek bihorî tê bêjê ji ezmanê nûr dibarî. Quba heft mêra rex quba Êzîd Bûn cot ziyaret du dergê xêrê ji bona milet. Sala 2019 meha îlonê mor bû quba heft mêrê dîwanê. Axaftina xwe de maqûle îstiya ber hezaran hazir gudara pêşkêş kir ziyaret miletê xwe re. Têbê jî eyan bû jê re ku dem nemaye. Îdî wadeyê xatir bixwaze. Îdî qirarê salê çend cara ber ziyaretê kom bin bi hev re û kombûnê de şabûn be zêde. Lê telebextî çadîroka me pey belgên spî belgê xûne tên. Derbaz nebû mehek jî temam, piştî ked û emekê giran, maqûl êzdiya kiras guhirî. Bi çûyîna xwe jî xizmet kir mezin, xwestina wî tivaq yekbûn ava bû. Dîsa hewşa ziyaretê kom bûn, miletê êzdî komî sere bûn ku cara dawî xatir bixwazin ji Mîrzê Çolo maqûlê demê. Kûç birayê Êzdîxanê ku temam ser çavên ser serê min hatine. Îro rokek pîrozî ye sala miletê Êzdîxanê. Eva quba hatiye çêkirinê ser navê heft mêrê dîwanê û bi serkariya Tawusî Melek bira pêşkêşî cimeta Êzdîxanê be.